Mihemed Qewet bê ji we re ev sê roj e berxwedaniyekî mezin ji aliyê gel ve tê meşandin li ser bendava Tijînê. Ez dixwazim helwesta gel ya îro jî nas bikim. Ew ê heta çi qasî li bendava Tişînê bimînin, helwesta wan, biryardariya wan ya li hemberî parastina ax û av û kehrebeya xwe di kîjan radeyê de ye? Belê hebûn şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan wek ku te jî anî ziman ku îro roja siyemîn e ji nobeta ku ji aliyê gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ve li ser bendava Tişrînê tê girtin ku bi slogana em ê ax û ava xwe biparêzin berê xwe dane bendava Tişrînê û îro di roja sisiyan in ku li vê derê bi coşekî mezin bi moralekî mezin ku wekû hûn dîmena de jî dibînin li vê derê nobeta xwe digirin û parastina bendava xwe dikin. Bi rastî jî wekû dîmena de jî xuya dike çiqas êrîşên dewleta Tirk a dagirker jî hene ku heya van kîlan jî êrîş berdewam dikin. Ji aliyê balafirên şer ên dewleta Tirk a dagirker û her wiha balafirên bê mirov bi çekên giran ku derdora bendava Tişrînê bombebaran dikin, êrîş dikin lê dîsa jî gelê ku îro li vê derê di roja sisiyan de ye di zor û zehmetiyê taybet ku demsala zivistanê ye sermeyekî dijwar heye êrîş hene vayê gel li vê derê bi dîlanên xwe bi stranên xwe ku nobeta xwe berdewam dikin tevî ku Wekû me behs kir êrişî berdewam dikin bi taybet ku dema derbasbûna gel li vê derê ku li rastî êrişên dewleta Tirk a dagirker hatin û gelek welatî jî birîndar bûn, 15 welatî birîndar bûn, her wiha 5 welatî jî şehîd bûn. Lê dîsa bi îsrarekî mezin derbasî ser bendavê bûn. Dewleta Tirk a dagirker çiqas hewl da ku vî gelî bide sekinandin lê dîsa Ku gel bi îsrar û îradeyekî mezin derbasî ser vê bendavê bû. Ez dixwazim niha peyamekê ji bara parve bikim ji kes ji welatiyên ku beşdarî vê nobetê bûne ku li kêlek me niha Arif Balî Hevserokê Desteya Jîngehê Kantona Firatê li gel me amade ye. Em şev baş ji bo te hevalê Arif em vê berxwedanê we pîroz dikin. Em dixwazin bêhtir niha mesaja we nas bikin. Ev sê roj in hûn îro li vê derê Di sermeyê de tevî ku ewqas bombebaranên balafirên şer ê dewleta Tirk a dagirker jî li derdora bendava Tişrînê hene, me dît ku çawa di rê de jî konvoya gel hate armancgirtin lê dîsa bi îsrarekî mezin, bi îradeyekî xurt wekû pêkhateyên Bakurrojhilatê Sûrî xwe gihandin bendava Tişrînê û hûn îro nobetê vê derê digirin. Helwesta we li hemberî va êrîşan çi ye? Mesaja ku hûn Wekû gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji bendava Tişrînê hûn didin çi ye? Êvar baş, silav û rêz ji bo we û ji bo hemû temaşevanên me yên hêja. Niha di heştî mehê saet dehî sibê de ji sê aliyan de gelê Bakur Rojhilatê Sûrî berî xwe da bendavî Tişrînê. Ji Kobanê, ji kantona Firatê, her wiha ji kantona Cizîrê û Reqa û Tebqayê. Û îro sê roj bûn li vê derkê wekî mertalên zindî li kêlek wekî piştgirî ji bo şervanên azadê û her wiha ji bo parastina herêmê. Ji bo vê yekê jî ev yek wê dewam bike li vê derkê. Ji ber şerî li vê derkê diqewime şerekî dîrokî ye. Destanên dîrokî li vê derkê têne nivîsandin bi qehremanî û fedekarî û lehengiya şervanên Hêza Sûriya Demokratîk her wiha yekînên parastina jin YPG. Ji bo vê yekê jî ev destanên tên nivîsandin, ev şervanên li vê derkê şer dikin zarokên vî gelî vî welatî ne. Di alî manewî de jî sekna me li vê derkê hêzekî dide ji bo wan a, manewîkî dide ji bo wan a. Ji ber vê jî niha wekî her kes jî dizanê, Nêzî mehekî û belkî zêdetir jî bû ji bendava Tişrînê ta Kopriya Qereqozê şerekî mezin di navberî çeteyên dewleta Tirk û hêzên me yên leşkerî de xwe dayê pêşe û rû bi rû şer dimeşê. Bi armanca ku careke dînê Kobanê û herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî Şerqê Ferêt dagirkeriyekî ji alî çeteyên dewleta Tirk bi pîlana dewleta Tirk pêk bê û ji hemberî vê yekê jî wekî her kes jî dizanê di şoreşa nozdehî tîrmehê de li vê derkê projeyek hatê meşandine di encamê wê de serkeftinên mezin jî hatê qazanc kire projeya rêveberiya xweser yê go. Ewa wê netewa demokratîk e. Hemû gel, hemû ol tê de cihê xwe digirin. Yanî ev êrîş ser projeya demokrasiyê ye, ser projeya wekhevê ye. Em jî di vê yekê de israr in ku ev proje wê serkeftin be û wê ji bo pêşeroja Sûrî bibe nimûneyekî ku projeya demokrasiyê di hemû Sûrî de pêk were. Ji ber vê yekê jî niha ti gavî paş vekişandin êdî nema. Mesele mijar niha çi ye êdî wekî fînalekî dawî meze hebûn û tunebûnê ji bo demokrasiyê ye. Ji ber vê jî niha kesên hane ku li vê derkê sloganên berxwedaniya Qesedê pîroz dikin, sloganên ku berxwedana YPC'ê pîroz dikin ji hemû netewan in, ne tenê gelê Kurd tenekê, ne tenê ê herîmekî ye, ji hemû herêman e û ji hemû olan e û ji hemû netewan e bi hev re di sîwana vî projeyî de bi hev re xebatekî rêxistin dikin û bi slogana berxwedan jiyan e em ê berve serkeftinê herne jî. Ji ber vê jî em niha ji bendava Tişînê banga xwe li hemû hêzên me yên cîhanî û hêzên me yên siyasî ê cîhanî û her wiha hêzên me yên Kurdistanî taybet yên ku di berxwedaniya Kobanê de 2014 cihê xwe girtin û çeteyên DAIŞ'ê têk birin û bû sedemekî ku çeteyên DAIŞ'ê di giştî Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê de ta Baxozê têk here careke dînê li ew mîrasê ku şehîdan ji me re terikandî ew mîrasê ku şehîdên wekî Gelhatan û wekî Ebû Leylayan ji me re terikandî Rêvan û Arînan em wî mîrasî biparêzin ku em berve Sûriyekî demokrasî herin. Belê gelek spas dikin heval Arif ku te peyama xwe ji bo me û temaşevanan da zanîn gelek spas. Silav û rêz. Belê hebûn ev jî peyamên ku kesên beşdarî vê nobetê bûne ku ji bo parastina ax û ava xwe li vê derê bi taybet ku destpêka va êrîşên ser bendava Tişrîne ji heştê kanûna 2024 de ku li herêmên taybet kantona Firatê ku ava vexwarinê tune kehrebe jî tune ye. Îro gel li vê derê wek hûn dibînin li vê derê ku nobeta xwe di roja siyemîn de berdewam dike. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa li ser bendava Tişrînê gelek spas ji bo te û ku hûn jî bi gel re berxwedaniyê didin meşandin saeta we xweş be ji bo te û mêvanê te gelek spas.